Li navenda Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişlo di navbera Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya û her wiha Yekîtiya Qutabî û Ciwanên Demokratî Kurdistan pêşbirkek hate lidarxistin û gelek pirsên li ser dîroka siyasî û civakî û rewşenbîrî ya kurdî hatin kirin û di dawiya pêşbirkê de gelek xelat hatin belavkirin û li ser sedema vê pişbirkê beşdarbûyên ku amade bibûn wiha axivîn. Ma wekî Yekîtiya Xwendevan û Ciwana Leqê Qamişlo û Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya çalakiyeke roşenbîrî me li dar xist. Mebesta me jê endamê her du rêxistina ser hevdu nas bikin, nêzîkî hev bin, vê şerojê de karibin karekî hevbeş bikin. Mebesta me jê nebû kî ji rêxistina bi ser ket, helbet ev ya niye. Tenê her du gel me her du rêxistin bi ser ketine. Her du rêxistin ser rêbazeke pîroz in. Di dema werê de ji bo karin bi hev re karekî hevbeş bikin û inşallah di dema werê de wê çalakiyên ji wilo berfirehtir çêbin. Çalakiya me îro di orta Îtîhad Telebe we Şebab Demokratî El Kurdistanî Rojava û Îtîhad Nîsa Kurdistan Sûriya. Bi rastî ew çalakiya me ji bo em û Îtîhad Telebê hevdu nas bikin û ji bo tebadil melûmat bû û daxwaza me ino ev neşatatê wilo û ev çalakiyê wilo gelekî çêbibin ji bo em hevdu nas bikin û em dan û stendinê xwe bikin. Spas. Em îro Îtîhad Telebê em musabeqê bi naqeba Îtîhad Nîsayê û Îtîhad Telebê me çêkir. Em gelkî kêfxweş bûn vê musabeqa hat tebadul malûmat û li ara û efkar gelkî çêbûn. Em hisiyan em gelkî nêzîkî hev bûn. Roj baş îro di diya musabeqa seqafê neqeba Îtîhad Nîsayê û Îtîhad Telebê çêbû. Teban her du ekî serkeftî bûn û yanî vê musabeqê çêkirin bes ji ber ku em yanî weke malûmata neqeba Îtîhad Telebê û Îtîhad Nîsayê çêkirin seqafê çand didine hev. Û bes û xwedî daymen ev tişt reyîdêne û ro. Keç û xortên Kurd a pêşeroja miletê Kurd in û divê ev kes bêne perwerdekirin li ser xebat û kar û avakirinê. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.